rastî ku piştî hilweşandina hikûmeta Behs de di 1024 de di meha 12 de heştê meha 12 de emelê herî Sûrî miletên Sûrî de kêfxweşî bû ku hilweşandina hikûmeta Behs piştî 50 salî ji êş û elemê qetliama ku ser vî gelî de hemû Milet bi hêvî bû ku çareseriyekê Sûrî bê kirin de ama mixabil heta ana ti ew çareseriya ku ji bo Sûrî ji bo rewşa Sûrî nehatî kirin. Hîn bil'ekis hîn şer xurtir bûye, êrîş hîn zêde bûye. Gelê ku di Sûrî de jiyan dikirin seranserî Sûrî de ti kes heta ana ti bêjî bi temamî vegeriyan cî warê xwe nehatin venegeran cî warê xwe de. Şerê hat kirin milet zêde koçber bûn li her derê koçber bûn miletên Sûrî de. Yek jê jî miletê me ku ê Bakur Rojhilatê Sûrî de ji 2012 de heta kêliya ana 2025 de di meha dida de şer hîn berdewam e. Hîn êrîşê li ser herêmê me zêde bûye. Hîn qetliama bi rû bi rû zêde dibe. Êrîşê dewleta Tirk tevahî Bakur Rojhilatê Sûrî de li ser sînorê me de hîn zêde dibe. Ruxmê ku tîfaqiyê hatin kirin ku di rewşa Sûrî îdî rewşek aramî bê jiyan kirin, şer bê sekinandin, bi rewşekî aşîtî milet vegerin cîwarê xwe de milet îdî ew rewşa ku fesaîlê hene ku şerê tê kirin, êrîşê tê kirin, qetliam tê kirin rojane zêde dibû lazim bihate sekinandin em dî dibînin hîn berdewam e. Taybet heta ana êrîş milê Zirganê û Til Temir niha sekinandin. Şer rojane gûr dibe. Meselen berî sê çarokê dîsa jinek bû bi temenê mezin de di hundirê mala xwe de jiyan dikir. Însanên sivîl e yanî tê em bêjin ew ne esker e ne tiştekî sivîl e di mala xwe de jiyan dike. Topên dewleta Tirk dîsa êrîşî wan gelê sivîl hat kirin. Encamê wê jinekê jiyana xwe ji dest da giya asta şehadetê him kurê wê Ji wê malbatê te jî birîndar bû. Yanî ev xwe sûcên şer in. Yanî li ber çavê dinyayê giştiyê ku pêkanînê ku dewleta Tirk ser vê axê dike û her kes lê temaşe dike û bêdeng e jî. Rastî dîsa jî şerê tê kirin li ser bengava Seda Tişrînê de yê berxwedaniya ku gel wir dike. Berxwedaniya gelê ku li Bakur Rojhilatê Sûrî tevahî de isbat dike ji hemû dinyayê û taybet ji dewletê ku Destekê di dewleta Tirk hîn ev êrîşê hîn zêde dibe ew gelê ku sivîl wê deka berxwedaniya dike dibê ez li vir im, mayîna min li vir e, ev ava min e, cîwarê min e, ez ji vir dernakevim. Ew bi xwe tê bersivê hemû kesî tê dayîn. Rastî ew şehîdê ku qehremaniyê ku li wê deka dike kêlî bi kêlî qehremaniya dike kesek nikar li ber wê bê sekinan tenê hêza QSD û YPJ ku li wê deka berxwedaniya li Seda Tişrînê tê kirin. Ev jî tê wateya çiqa girêdana gel bi axa xwe de. Gel ti carî ji dev axa xwe bernade, gel wê bi axa xwe girêdayî bi çiqa zor û zehmetî jî bê kirin. Gelê me bi axa xwe girêdayî ne. Rastî em jî wek gelê ku li vê deka jiyan dikirin miletên Serêkaniyê bû, miletên Girê Spînê, miletên Efrînê ku di vê teşkîla hikûmeta a nuh de ku milet em vegerin cî warê xwe de li ser axa xwe jiyan bikin. Rastî wek miletên Serêkanî, miletên Efrînê derketin çalakiya jî li ber Umamul Mutehîde daxwaza wan ê herî esasî ku vegerin li ser axa xwe vegerek bi ewle, vegerek bi kerameta xwe veger cî warê xwe û ew çeteyên ku hene ku ji wê herêmê tevahî derkeve karib gel wer vegerin cî xwe. Em bibîn heta ana jî em milet nehat vegerandin. Hîn milet kampa de jiyan dike. Zor û zehmetiyê Milet dinya û alem gişt temaşe dike. Taybet ku miletê me ku ê şah bihat bê çi zor û zehmetê ku cêvla ku ew milet veger li cî warê xwe jiyan bike di kampa ku milê tebqa de jiyan dike zor û zehmetiyê ku heyê rewşa ku di vê zivistanê de hîn zêde rewşê wê xerab dibe ji milê tenduristî de milê xedemate muqabilê wê jî hemû piranî munezematên navnetewî xwe ji van herêmana bi giştî hat vekişandin gorî qerarên hikûmetan hat teşkîlkirin. Ev jî dema hikûmetek tê ser kar de lazim dereceyek emîn de ji bo ev miletên penaber bûne. Ev milet çawa dereceyek emîn ev qediya ku bê ev milet vegerin cî warê xwe Serêkaniyê, Girê Spî, Efrînê giştî vegerin seranserê em dibînin meselen tenê Cizîrê de hetana şeş kampê me heye. Ev şeş kamp miletê ku hene vegerin cî warê xwe de. Rastî ku gorî wek desteya me a şûna Bakur Rojhilatê Sûrî him a Cizîrê pevdûr e. Ji bo ew beyana ku me da ji bo miletên ku vegerin li cî warê xwe, miletên ku ê li hundirê kampê me de jiyan dikin, ji bo derketina wan ê Iraqî ya derketin ser çar qafîle hatin derketin çûn bajarê xwe de. Him jî hîn berdewam e. Him jî bo miletên ê Dêrizorê jî bo ku kampa Erîşa de jiyan dikir ew jî vegeriyan tê de. Ama herî pêwîst e em jî wek tevahî gel wek desteya karûbarên civakî de wek manî karên koçbera de ino dextekî navnetewî bê kirin ji bo ev gelê ku di hundirê kampa de ku jiyan dikin vegerin cîwarê xwe de taybet Serêkaniyê, Girê Spî, Efrînê de vegerin cîwarê xwe ew rewşa ku zehmetiyê ku em lê jiyan dike êdî dawî bibe di hikûmeta Sûrî a nuh de ku bi hemû rengî xwe tê de ne tenê rengek ev tevahî pêkhateyê ku ê heyî di hundirê Sûrî de cî xwe divê Hikûmeta nih de bibîne, rola wê esasî be, rola jin tê de be, tesîrê ku li civakê berê te hat meşandin, nê meşandin, çawa şoreşek bi tevahî dinyayê tê naskirin, şoreşa jin, jin tê de rola xwe yê esasî, rola jin hîn bêtir xurtir be. Distûra Sûrî nih de jî ku yekemîn de rewşa jin tê de bê xuyakirin, jin hîn bêtir tev lê be. Rastî em bînin ser ziman êş û elemê ku bêtir dide, divê şerê hate kirin, Penabertiya hat kirin dîsa jin û zarok temenê wê dide. Ji ber wê de ev jin û zarok êdî hîn bêtir lazim her kes xwedî li wan bêtir derkevin. Rêxistina jin hîn bêtir ku em destekê bidin van jinê ku ê penaber ne tenê em behsa xwe yê Bakur Rojhilatê Sûrî tevahî Sûrî de ku jinên penaber bûne jinên ku zor û zehmetiyê dibînin êdî vegerin ser axa xwe de. Ev e herî ku em karin li ser wê kar bikin her tim em ê behsa ku vegera vî miletî be. Û di riya hikûmeta a Sûrî a nih de ku ew tenê ne reng rengekî tenê bide pêş bi hemû rengê di Sûrî de wek tê xuyakirin Sûrî tenê ne pêkhateyek tê de yê. Hemû pêkhateyê Kurdê wê, Erebê wê, Şîşanê wê, Aşûrî wê li vir jiyan dike bi hemû rengê xwe de di hikûmeta Sûrî a nih de cihê xwe de bibîne ev e ku em vegerin her kes veger cîwarê xwe de.